دما کو بحثا چیا و تفنگê tê kirin yekser kuştin û şehîdbûn tê berçav. Lê dema ku dengê şer kêm dibe, divê tiştekî din cihê wî bigire. Digel destpêkirina xebata çekdarî di sala 1984 de li Bakurê Kurdistanê, fikr û ramanên şoreş û Kurdistana azad û sehra tifingê gelek xort û qîzên Kurda kişandin. Çiya û xwesta azadiyê ew dikişandin û sitemkarî û fişara dewletan ew tajotên tevlî tevgera çekdar bibin. Tevlîbûna me min de yek jî ev bû. Berxwedanekî li zîndanê de çêbûn û tiştê li zîndan de jiyan bûn, ser min de tesîra xwe kir. Aliyekî de ev, yani naçarbûna Kurd, çi jiyan dike, çi tê serî wî, bes li beramberî wî jî bi zotnamekî derdikeve, çekil dide û dest bi şer dike. Eva her du tişt hevdû tamam dike. Yani naçarî û çare. Eva min kişand serî çiya işte. Ekrem yek ji van xortan bû lê ew ji jiyaneke azad weke ku ew binav dike berê xwe da xewna ku ew di wê baweriyê de bû. Xewna mezin dê jê re pêk bîne. Piştî 15 salan ji kar. Evîniya Ekrem û rengîn dest pê kir. Ew tînê bîra xew dibêje ku saleke naskirinê li çiya bi 10 salê jiyana normal e. PKK jî piçekî di taybet e tabii naskirin li çiya da dibe. Çünkü mektebe me jî li çiya bûn. 3 sal em pêk ve xebat kirin û zirûfekî zor zahmetî de yani van zirûfa da 3 sal beramberê belkî 10-15 salê dike normal jiyanê de. Yani çünkü bi hemî tişta ve insan eşkere dike. Yani mesela lê çiya da tu nikarixa zêdetir veşere. Çiya kir ku Efrîn û Dêrsim kom bibin. Rengîna Rojavayê Kurdistanê û Ekremê Bakur. Biryara berdewamîdan bi jiyanê bihevredan. Lê dema wan berê xwe da çiya û jiyana zehmet hilbijartin. Ew nel evîna dudulan digeriyan. Heger evîna welat li cem wan jê dil û can be, evîna jiyanê bêhtir ji heqil bû. Alê atifî de tesîrekî zêdetir li me kirbû ew kitêbê berxwedan jiyan. Ez diketim bin bataniyê digiriyam. Gavê meselan ew sehneyên yani ew di mehkemê de çi axaftin kirinin ewan çawa nêzik bûnin di meselê Kurda çawa li berxwedanin û yek jî meselan di Rojava de demekî pir dirêj piskirêkî Kurd hemen hatibû tefandin yani li ser hereketekî nenormal bû zanî yani zindîbûnekî dabû bi zotnaweyên Kurdî giştî. Wek dibên qedere qismet e însanekî te fam bike, hestên te fam bike, rê jê re bigire, tu bibînî ew tiştekî cuda ye yani evînî hîn zêdetir dirêj dike. Yani evînî li kêlekê rêz û bawerî. Ew tiştekî taybet e. Piştî 11 sala ji dûrketina wan ji çiya, kar û xebatê nêzî 20 salan hîn di bîra wan de ne û di nav pelên bîranînê wan de pêçayiye. Ev ax ji welatê pîroz min bixiraniye ji 2001 li gel min e. Keşke derfetê min heba her herêmekê ez çûmiye min piçkekî ax ji wir baniya. Bes ev bi salayê her li ba min e ji mantiqê garê min bixweranî. Welê ew jî nav bîranînên min re ew jî welê jiyan dike bi min re. Dibe hin caran bi ken û kêf behsa bûyeran bikin, lê her car hevalê wan kêm hene ku dîmenan timam bikin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.